Duh li Kampa Gewregoskê ya Penaberên Rojavayî Kurdistanê salvegera tekoşer Nesreddîn Birhik hat bibîranîn û bi vê boneyê ahengeke gotarî û hunerî hat lidarxistin. Ku ew destê xwe dirêjê û ela kirine wê dîrok rê wan reş bike. Îro di saliya şehîdkirina Nemir Ebû Ela endamê Mekteb Siyasî partiya me ye. Ew serkirdaytekî çalakvan û mêrxas ê got tu carî serê xwe ji dijminê Kurdan netewandiye, lê belê tim û tim bejna xwe tewand ji bo mafê miletê xwe û ji bo hevalên xwe li ser rêbaza Berzanî. Destên qirêj, gemar û xwînmij dijê miletê Kurd, dijê pirsgirêka Kurdî, heqda xwe û kerahiyeta xwe kirin gule û fîşek û de Ebû Ela de vala kirin. Silav û rêz bo şehîdê Kurdistanê tevayî. Em bejna xwe ditewînin û bi taybet jî îro bîranîna şehîdê Nemir Nesredîn Birhik em li vê kampa hanê bi navê Yekîtiya Siyasî û Encûmena Kurdî hatine. Em vê bîranîna ya ku jiyana Nemir Nesredîn di ber mafê gelê xwe de ber xwe da û destên dirêj destê xiyanetê xwestin vî nemirê hêja, vî mêrxasê hêja ji nav dîroka xebata Kurdistana Sûriye rakin. Di destpêkê de xuleyek bêdeng li ser giyana pakrewanên Kurd û Kurdistanê rawestiyan û piştra sirûda netewî hate xwendin bi amadebûna berpirsên hikûmeta herêmê û cemawerekî mezin ji xelkê kampa Gewregoskê. Lê îro cihê şanaziyê ye û ev şehadeta wî ne rastî li cem me gelekî mezin e. Yanî birayê me wilo kir yanî ku em hemû ji ber vî miletî em xwe şehîd bikin û em dîsa em hazir in û ser rêbaza birayê xwe yê şehîd Nisredîn birekin. Yanî vî miletê hanê bes me dixwest weke îro rastî li hemû bajarê Kurd e Rojava çêbû halo bi elemeke bêhtir û me dixwest bi rastî îro ev elem Bo îro em li welatê xwe bane. Dîsa bi welatê me ye. Me dibûm dengê xwe bigihîne her kesî ku bavê Ela namrê. Bavê Ela herdem di dil de ye. Û me ev çêkir ji ber deqena yanî yanî ehlê wî mirovî hemû nebêjin bavê Ela çû yanî xilas ji bîr kirin. Deqe em zanibin herdem di bîr de ye. Û her wiha nûnerên partiyan Encumana Niştimanî yê Kurdên Sûriyê li gel serkirdeyên Yeketiya Siyasî û gelek gotar tê de hatin xwendin ji aliyên kesayetiyê siyasî de û tê de tekez kirin li ser berdewambûna wan li ser rê û şopa tekûşer Nesreddîn Birhik Pakrewanê peyva rast. Hûn dibin îro li Kampa Gewregoskê bi sedan xelkên Rojava li vê derê salvegera Şehîd Nisreddîn Birhik vedigerînin wekî vê rojê berî du salan destên nenas dirêjî jiyana wî bûn û ew ya ji nav me rakirin. Lê diyar e xelk wê li ser rêbaza wî şopa xwe berdewam bike ta bigihên azadiyê. Ji boy bernama Ark, Can Bapîr, Gewrekoskê.